شارەداریە حەسەکێ بەریا چەند مەهان پرۆژەیەکە نوژەنکردنێ ji bo rêya taxa miftî da bû destpêkirin. Ev proje wek dihat xwestin nehat birêvebirin û ji ber vê jî demeke baş hat sekinandin. Piştî gelek civînan şaredariyê îro dest bi ziftkirinê kir. Li gorî şaredariyê di nava 4 rojan de wê karê ziftê bidawî bibe. Efriya serekeya taxa miftiye yek ji taxên bajarê Hesekê ye. Wek tê zanîn ji beriya çend heyvan şaredariya gel a bajarê Hesekê projeyeke ji bo nûkirina vêriyê da bû destpêkirin. Ew proje li gorî sîstema danîna keviran hatibû birêvebirin. Lê di encamê de ew proje neçû serî ji ber girî û gazinên xelkê li ser vî projeyê hebû. Ji bo wê jî şaredariya gel a bajarê Hesekê ew kevir rakirin û niha jî dest bi ziftkirina vêriyê kirine. Li gorî şaredariyê wan piştî gelek civîn bi xelkên taxê re gihiştin lehevkirinekê ku li şûna keviran ziftê raxînin. Wek hûn dibînin şaredariyê ji vê sibehê de dest bi ziftkirinê kiriye. Birastî me îro ji nûv de dest bi ziftkirina riya taxa miftî kiriye ku bi dirêjahiya xwe 480 metre e. Ger xwedê ku erê em ê di nava 4 rojan de karê ziftkirinê di nava taxê de bi dawî bikin. Ji xwe ji bilî ziftkirinê me rêgarên vêriyê ji nûv de bi temamî ew serrast kirine.